Yar beni ber beni ve zu ber beni can zu nedmalim tevkir adkeni. Festival dest bedike. Na. Ne festivala govendiye, ne mihircana govendiye, ne jî festivala dengbêjiye. Festivala filmên Kurdî. Duyemîn Festivala filmên Kurdî ya Düsseldorfê roja 23 Nîsanê dest pê dike. Festival vê li Ufa Palast a Düsseldorfê bi merasimekê dest pê bike, bi 5 roja dewam bike. Di navbera 23 heta 27 Nîsanê de hûn dikarin li 35 fîlman temaşa bikin. Têmaya fîlman vê carê berxwedana Rojavayê Kurdistanê ye. Taybetmendiyeke dinya vê festivalê ji ew e ku piraniya derhênerên ku fîlm çêkirine, piraniya derhênerên ku fîlmê xwe şandine ji bo festivalê jinin. Biçaxê wê jin jiyan azadî mora xwe li festivalê bide. Agahiyên berxweratê hûn dikarin li ser malpera festivalê DKFFDE an jî Düsseldorf Kurdish Film Festival DE hûn dikarin agahiyên berxweratê ku ez ê li ser ekranê ji we re binivîsim hûn dikarin agahiyên berxweratê bi dest bixin û her wisa tîketan jî bilêta jî wê derê hûn dikarin bi dest bixin bikirin. Taybetiyeke dî jî heye hûn dikarin bi hin biletên taybet hene ku hûn vê biletê bikirin hûn dikarin bi yek biletê li hemû fîlman temaşa bikin. Ji bîr nekin 23 Nîsanê li Düsseldorfê Festivala Filmên Kurdî ya duyemîn dest pê dike. Kesê ku li Ewropayê dijîn, kesê ku li Almanyayê dijîn dikarin herine Düsseldorfê û herî kim pên roja nebe jî dikarin rojekê 2 roja li gelek fîlman temaşa bikin. Lê kesê ku imkanî û derfetê wan hene dikarin 5 roja beşdar bibin û herî kim li 35 fîlman temaşa bikin ku piraniya wê jî fokus an jî têma wê berxwedana Rojavayê Kurdistanê ye. Bi wê slogana jin jiyan azadî bijî berxwedana Rojava piştgiriya sînemaya Kurdistanê bikin, piştgiriya derhêneran bikin, piştgiriya Festivala Filmên Kurdî û çalakiyên huneriyên Kurdistanê bikin. Bi heviya Rojên Azad dem xweş.